هێرشên erd û asmanî yên leşkerê hikûmeta Sûriye bi piştevaniya firokên Rûsî li piraniya berûkên şerî dijî serhildayên Sûrî erkê nûnerê taybet yên netewên êgirtî Stîvan de Mistura bû li hevînana şandê hikûmet û rikeberiya Sûrî zehmettir diket. Şandê rikeberiya Sûrî li roja îniyê beşdarî li danûstandinan da nekir lê piştî wergirtina bersiveka pozitif li ser daxwazên wan bi dawî înana hêrişên asmanî û dûrpêçkirina bajaran hatine cinêv. Lên hacareka dî gefên bi cihêlana cinêv dikin. Em naxwazîn vexwên rejiyê li Sûriyê bibînin. Em dixwazin kuştin rawestît. Me daxwaz ji Dimstora kir benda 12 û 13 civata ewlekariya netewiyên yekgirtî bi cih biket. Lê serokê şandê hikûmeta Sûriye Beşar Ceferî daxwaza danûstandinên bêşert û merj dikit û got şandê hikûmeta Sûrî bawer dikit peydakirina çareseriya siyasî bû pirsa Sûriye divê aliyedî niyazên baş nîşan bidet û rij bid li ser danûstandinan. Qaîlkirina opozisyona Sûrî bi beşdariyeka karîger erkê de Mistura ye. Lê ew jî vî erkî diexse ser milê komalên welatên piştevankarên Sûriye yên nasyar bi ISSG. There was a message. Peyama kombûnên Viyana ew bû ku li demê destpêkirina danûstandinên Cinêv divê behsê agîrbestê bêkirin. Welatên êgirtiyên Amerîka û Rûsya bandûra here mezin li ser çareseriya pirsa Sûriye heye û yarîkerên serekî nebû bi dawî înana şerê navxwîyê Sûriye. Komariyên Kongresê Amerîka piştevaniya çareseriya diplomasî dikin lê dibêjin aliyên Sûriye neberhevin. Very difficult at this point. Divê xalê de zor zehmet e. Ez bawer dikim opozisyonê rewşeke nexweş da. Ji ber ku çi daxwazên wan nehatine bicihkirin. Ez bawer dikim danûstandin ji xaleka zehmet dest pê dikin. Ragihandina destpêkirina fermî ya danûstandinan ji layê de Mistura ve handerekê bihêz e bû pêvajoya aştiyê serarayê daxuyaniyên opozisyona Sûriye ku Rûsya hêtlerekî dî li Dimşqê dirêz diket. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.